Elîkê Betê, Haco Axa li vir. Mizîzexê Rûdinê û serektiya Konfederasyona Hevêrkan dike. Di sala 1920an de Sûriye dikeve destê Fransiyan. Di sala 1923an de navbera Kurdên Cizîrê û Fransiyan li hev dikeve. Ji eşîra Dorika Mala Ebês alîkariyê Haco Axa dixwazin. Haco Axa vêya Osmaniyê re jî dibêje. Osmanî piştgiriya Haco Axa dikin ji bo êrîşî Fransiyan bike. Ango xêra wana û Kurda bûye yek ji ber wê yekê. Haco Axa 23 Gulana sala 1923an da bi hêzeke giran davêje ser Beyandûrê û sisê fermandar gelek leşkerên Fransiyan dikuje. Fransî bêmecal dikişin Haco Axa jî şûnva vedigere Misîzexê. Di sala 1925an de Kurd bi pêşengtiya Şêx Seîd serî radikin. Hem Şêx Seîd hem jî rayedarên dewletê alîkariyê eşîrê Kurdan dixwazin. Haco Axa jî dixwazin. Haco Axa nav du ava de maye. Naxwaze here yalî dewletê û destê wî têkeve xwîna Kurda. Lê ji bo here alîkariya Şêx Seîd jî di nav gumanan de ye. Rê dikeve lê destê xwe giran digire. Difikire ku ger ku heya xwe bigîne ber derê Amedê, Şêx Seîd ku ser ketibe, Amed dest xistibe yê tevlî serhildanê bibe. Eger ku na serhildan têk çûbe yê şûnva vegere. Wisa jî dibe. Heya xwe digihîne derê Amedê, hêj neçûye serhildan dişikê Haco Axa şûnva dizvire. Lê bi avayekî haja dewletê vê çêdibe. Ji dû şikestina serhildanê sirgûna giregirê Kurdan dertê sirgûna Haco Axa jî navde ye. Di sala 1926an de Qaymeqamê Niseybinê Hakkî Gündüz gazî Haco Axa dike ku vê biryarê ragihînê. Haco Axa jê ne bawer e. Ji ber wê yekê xwe naçe, kurê xwe Hesen dişîne. Hesen ku diçe Heqî Gündüz biryarê radigihîne wî. Haco Axa naxwaze here sirgûniyê serî radike serhildanê dide destpêkirin. Lê vê carê dora xwe tu kesî nabîne. Vê carê neçar dimîne ew sê salan berî wê êrîşî Fransiyan kiribû, vê carê sibata sala 1926an de diçe xwe davêje ber bextê Fransiyan. Bin xet dibe Haco Axa. Fransî destûrê didin Haco Axa li herêma Cizîrê cîwar dibe. Gundê Dugurê jî nav de demekê şûnda 23 gund dikevin destê wî tekiliyê xwe û Fransiyan jî baş dike. Ji wê şûndatir nava xebatê welatparêziyê de ye. Dema sala 1927 an de rewşenbîr û pêşengên Kurda Xoybûnê ava dikin, ew kesên wê rêxistinê ava dike yek jî Haco Axa ye. Mala wî ne bi tenê qonaxa rewşenbîr û pêşenga ye, di heman demê de stargeha qaçax û fîraran e. Ew qaçax û fîrarê serhildana sala 1925 a jî ji dû wê dema ku Kor Huseyîn Paşa û lawên xwe tênê yê herin piştgiriya serhildana Gilîdaxê jî disa mala Haco Axa dimînin. Dema serhildana Sasonê dişkê, Evdirehmanê Eliyê Winis jî disa hewariya xwe dike Haco Axa. Dema ku serhildana Gilî Daxê dest pê dike, Xoybûn Îhsan Nûrî Paşa ji bo alîkariyê dişîne. Di sala 1930 de Îhsan Nûrî Paşa tengav bûye êdî serhildan li Çiyayê Girî Daxê de alîkariyê ji binxetê dixwaze. Dixwaze ku ew niha ji eniyê nû vekin. Xoybûn jî pênc yekîne ava dike. Ji wan pênc yekîne ve yê binxetê ve êrîşî serxetê bikin. Yekînekê de Celadet Bedirxan Beg û Haco Axa bi xwe jî hene. Pêncê Tebaxa sala 1930 de ew ji alî Nisêbînê re derbasî vî alî dibin. Eniyê vedikin. Heya Hibabê jî tênê. Lê ji ber ku alîkarî ji wan re nayê Yalî Bakur ve şûma vedigerin Sûriyê. Vê carê xebera Fransiyan çêdibe û Fransî wan sirgûnî Şamê dikin. Ew rewşenbîr û pêşengên Kurdan yên ku di nav wan pênc yekîna de cih girtine. Haco Axa salekê şûnda destûr tê ji Şamê vedigere Hesekê. Lê heya sala 1940 ew Hesekê ye, malbat Cizîrê ye. Bi awayekî sirgûnî dijî Haco Axa. Ji du şikestina serhildana Agiriyê re Celadet Bedirxan Beg ji Xoybûnê diqete û dest bi xebatê kovara Hawarê dike. Yê ku piştgiriya wî dike herî zêde Haco Axa ye. Li gorî gotina Seydayê Cigerxwîn di sala 1937 an de Kurd û Xiristiyan ji bo xweseriya Cizîrê bi Fransiyan re hevdîtina çêdikin. Eşîrên Ereba û hin eşîrên Kurda li hemberî wan eniyekê ava dikin, pevçûn çêdibe, Fransî Xiristiyanan xwedî derdikevin, lê yên nav da dihincire disa Kurd. Haco Axa di sala 1939 de ji bo mafê Kurdan Yekitiya Miletan re jî nameyekê dişîne. Lê şerê cîhanê yê duyemîn diteqe, dinya bingoyê hev dikeve. Dilê Haco Axa teyar nade, disekine. Seydayê Cigerxwîn li ser gora Haco Axa wiha deng dide. Guhdera be ser xwe ey Haco Axa, xweş mêrê zana rêhberê Kurda. Lê ne çaxê te bû tu çûyî gorê, te em tevhistin ber zilm û zorê. Te darik danî gul daye şîna, Em kurê te ne tevlê xwedî ne gelî milet Haco dara Kurdistanê danî. Wextê ku ûn lê bi xwedî bin Haco nemir, ûn lê ne bi xwedî bin Haco mir.